Bi dûrxistina DAIŞ'ê û aramiya li herêmê, niha wek mînak li Qamişlo nêzî 60 kargeh û faktorên biçûk hene. Berhemên xwecehî yên van faktor û kargehan nayên parastin û malên ku ji dervayî Sûrî derbas dibin erzantir ji malên hundir tên firotin. Ev kargeha çaroçeke ya girêdayî berhemên çandiniyê û berhemên ard. Xwediyê wê Hisên Hemo ye, dibêje ku malên ku ji dervayî Sûrî derbas dibe nakeve bin çavdêriyê. Eno tiştê tê bê mexbere û bê tehlîle, feçî tiştê ê erzanî ne baş tê ji me re. Em kar hene bes wilo ne eceleyî. Hêdî hêdî pê dirin. Em temenî dikin eno bêtir siret çêbibe û bêtir bilyan seh bê dîtin û ser vî karî kar dikin. Û em temenî dikin bêtir pêşkeve. Ev kargeh kargeha Cezîrê ye ya xwedîkirina çêçikan e. Xwediyê vê kargehê Ebdulqadir Hopan dibêje ku berhemên kargeha Cezîrê ji çêçikan tenê 10% ji pêdiviya bazarê pêk tîne. Vê pirsê ji rêveberiya xweser dike ku çawa mirîşk ji dervayî Sûrî derbas dibin û erzantirin ji berhemê hundir. Her wisa dibêje ku divabe zagonên alîkar bi pêşxistina pêşesazî û kargehan di herêma Cezîrê de werin derçûn. Hîna muntecê mehellî nehatî parastin. Hîna heya ana di vê nuqtê de heya muntecê mehellî nehatî parastin. Çi tiştê ê li Rojava çêbibe gerek bê parastin. Çilo bê parastin îca tu nahêle ji derve bê û gulvê de gelkî bilind bû te hekî ji derve bînî yani tê tiştine hene siyasetek heyî dibê ser meş heya dikaribe tu bihêle li vê de intaca te çêbe. Got intaca te li bajarê te çê nebû valay. Tu nab yani tu ne tu mal bin tu daîmen ji xwe îstîrad bike û tu perê xwe derxist derve û ji derve. Bes divê li vê de tiştin çêbin. Sendîqeya Kargeh û Faktoran ya Qamişloyê tekez dike ku ew jî ji bo parastina berhemên xwecehî gelek projeyên zagonan ji bo Encûmana Zagonsaz pêşniyar kirine. Serokê Encûmana Zagonsaz ya Kantona Cezîrê Hekem Xelo dibêje ku niha sê projeyê zagonan girêdayî pêşxistina pêşesaziyê di herêmê de hene. Sê qanûn in, yek jê qanûna şerîkatayî, em şerîkata çawa ava bikin. Ya din parastinan malên mistesmirînayî, kesê ku bên vê dem qanûnkê ji wan re derxin çawa em ê malên wan sermiyanê wan biparêzin. Ya din qanûna tîcara bi xwe bazirganiyê bi xwe. Gi di aliyê aborî û xizmetguzariyê de gi em bi ser nekevin, em nikarin pêdivî û îhtiyacên miletên xwe, rewşa milet hinkî li pêş nexin, tecrîba me di xeterê de ye, tenê serkeftinê eskerî wê nebes be. Li herêma Cezîrê xwediyê kargeh û faktoran di riya saziyên sivîl weke Sendîqeya Bazirganiyê û Kargehan fişarê li rêveberiya xweser dikin ku berhemê wan yên xwecehî biparêzin. Zana Umer, Dengê Amerîka.